ser pêvajoya aştiyê çi difikirin? Qoserî çawa li pêvajoyê dinêrin? Aştî ji bo me hemiya serkeftinek pir mezin e û em miletê me yê kurmanc ev sed sal e em bin desta de ne, em di bin çava de ne, em di zîndana de ne, em di îşkenceyê de ne. Heya ku bariş vî welatî çê bibe em giştik aşitiyê û demokrasiyê em dixwazin. Miletê me giş birçî ne. Em giş hemîr çolan e, em serê çûl û çeperan e. Em îstega me ji vê hikûmetê artiq bi çavekî xweşik, bi çavekî vekirî li vî miletê me yê kurmanc û bindest binere. Ev zulm heya devakê ew ê dewam bike ema miletê me jî ji bo ku bi ser keve gerek bi baqiş açisiyek din jî li me binerin. Baqiş açisiyek çawa? Yanî heps û zîndanê me gerek gişî giş bê berdan serokê me di bin heya ew bê berdan jî em giştik li pişt wî ne û em pişt zimanê xwe ne û ji bo temaşevaniyê û ji bo wekheviyê û ji bo biratiyê. Ev miletê me heya kengî em ê di bin çava de bin, zulm, îşkence îde bes e. Ya xişmî jî vê hikûmetê nabe, miletê me giş li Almanya, li Awusturya, li Fransa, li Kanada, em milet ev ax a vî miletî ye. Ev ax a vî miletî ye. Kalkê me, pîrkê me, gişî me xwe li ser vê axê kirine. Zimanê me, kultura me, em Kurd in. Xwedê Teala zimanê me bi vî hawî çêkirî, em Kurd in. Yanî înşellah em ê bi ser kevin û gerek em hemî giştik wek hevdû ne ebê ev ya sor e, ev ya şîn e, ev ya kesk e, tune. Kurmanc yek e. Yek dest e, yek partî ye. Eger em li hevdû miqate bin înşellah em ê bi ser kevin û heps û zîndanê me ji bo serokê me û ji bo hevalê hêja Selhedîn Demîrtaş, Lele bile di bin desta de yê ana em kurmanc em nizanin ew însan sûcî wî çi ye. Em dizanin. Ê ka hikûmet çi jê dixwaze? Yek e evaneke îro va ez di evana îro va ez dipeyivim. Ji bo xebata we jî ji bo mijara we jî em serkeftin ji we jî dixwazin ji bo xebata we. Wê bariş çê bibe û em Kurd xurt in. Yanî eger çê neke jî wê mecbûrî çêke. Mecbûr çê bibe em xurt in em li ser nigan in û em li her derê nin jî. Û mecbûr in çê bikin. Yanî hêza me derê me xurt e û zemanê wê hatî mecbûr vê barişiyê çê bibe. Û mecbûr bi Kurda rûnê. Kurd bi heq û sal vê axê me bi hev re me me bi hev re şewaş kirî, me bi hev re herb kirî, me vê topraxê me sendî, me bi hev re alîkarî kirî û em di nav hev de ne mecbûr vê barişiyê çê bibe. Em di nav hev de ne yanî em dixwazin bariş çê bibe û em umûdlûnî jî wê çê bibe. Serokê me Abdullah Ocalan wê barişê çê bike em dibêjin. Em li pişta wî nin, paşta hêza xwe nin, em pişta qeweta xwe nin, înşellah wê çêbibe. Yanî li her derê çîk bûyî artıq Kurdê berê her derê qewetlî yî, her derê çîk bûyî, her derê hêza wî çêbûyî mecbûr pê rûnê. Çara wî tune yî, wê ka çawa bibe, nebe wê Tirkî xerab bibe. Yanî em dixwazin zû çêbibaya. Heya niha hiştinê kêmayîk pir mezin e. Gerek vêya çêbibe. Ji bo ku zû çêbibe dibê gavê çawa bavêjin? Tu dibêjî bila ewil çê. Gavê çêbibin gerek em zanin mesela Sulhî Demirtaş berde, em zanin Serok Apo bînin mesela berdin. Apo Serok Apo berdin bînin hevsû zîndanê me kişi vala bikin ev ya çê bikin em zanin umûda me heye û em bê umûdlîn jî wê çê bibin mecbûr çê bibe. Êmî ez vêya dibêjim gerek serokê me berdin wexta bawerê me çê bibe. Serok Apo gerek berdin hepsiyê zîndana gerek gişa berdin. Ê Ewropa surgunlî wana gişa berdin. Wê çaxê baweriya me wê wê bê. Em giş barişê dixwazin ni were yê. Ewilî serokê me wê berdin. Wê hepsû zîndana însanê me berdin. Wana gişa wê berdin. Ê Ewropa, ê surgunlî wê gişa berdin. Wê çaxê wê baweriya me ji wan bê. Çawa diçe rewşa we? Quran îdare ye. Tenê ew qas. Ay ez fedî dikim. Çima fedî dikî ya? Fedî neke ya tiştek nabe ma çi bûye? Dayik jî dibê me re xeber din ne wisa? Erê wala. Hûn çima xeber nadin qet? Hema hûn ji me direvin. Ê ka em çer bikin? Hûn çima ji me direvin? Bravo Xwedê. Tewkelî bi Xwedê. Wê û Xwedê be. Xwedê deryakî xêrê her kesî veke em jî. Amîn. Her kesî Ez tiştek te pirsim. Tu ser pêvajoya aştiyê çi difikirî? Ser barişê. Ê bira bi xêrê be înşallah. Baweriya te heye bibe? Erê wele. Înşallah. Baweriya te bi kê heye? Partiya me. Partiya me kîj e? Apo. Hevalê min bedda min in. Baweriya te pê heye? Înşallah wê diryakî xêrê veke. Walla em barişê dixwazin ka bariş çê bibe baş ka çê nabe. Çima çê nabe? Ê nizam ma Erdoğan destê Erdoğan de yî. Çima çê nake? Ditirse çê nake. Ji kê ditirse? Ji me ditirse, Kurda ditirse. Neydim xatirê we. Ser çava. Ey wala Xwedê Teala wan hidayet bike û kîjana bi xêr Xwedê wê bîn pêşiya miletê me gişî. Kê hidayet bike? Me serokê me. Me ê dewletê yanî ne ê me. Ê dewletê. Hadê bi xatirê we. Ser çava re. Ê pajo wê bê dawî çima wê ma tişkî Kurdan nexwestî kî wê bê dawî bela silahê xwe deynin û Tirkî xweş bibe ekonomiya wê düzelmîş bibe ji Tirkî re pir baş çê dibe te got erê û vanê dijî tişt nexwestin li Kurda tiştkî ku ji wan re xwestine tu neyê çima çê nebe gava çê nebe sadece întihar e Tirkî xwe întihar yanî Kurda tişt nexwestî tişt nedani Kurda ê gava silah jî vana deynin Tu zanî ê besê yanî gerek Ji xwe danîn. Ê ê danîn pir baş e. Tirkiye ekonomiya wê xweş bibe, wê milet rehet çê bibe. Yanî ji Tirkiyê re gelekî qenc e, ji vê dewletê re pir baş çê dibe, ji me tevdar baş dibe. Tu zanî û tişkî qarşiliq nexwestine. Çê nekin gelkî gelkî ne gelkî ne baş. Wê çaxê tiliyê ji derve tê heye. Yanî ji Tirkiyê re ne baş. Pêvajo gerek gerek bibin serî. Gerek çi sabota çêbibe, gerek çi ew çêbibe, pêşiya wî bisekin û xwedî derkeve. Xwedî dernekeve, maniya wê zayîf e. Ji bo me heya Selhaddîn Demîrtaş neyê berdan tu ji bo me her tişt boş. Yanî ew ji bo milet jî tamam yanî wek mesela dibe îro ro bi demokrasiyê û bi dirustiyê ê ê rast dimeşe Selhaddîn Demîrtaş. Yanî di wê meclîsê de ji xeynî Selhaddîn Demîrtaş kî rast e yî? Ema wa ji we re dibêjim. Heya niha di derfeta jiyana mirovatiyê de ev pêvajoya ku ji bo aşîtiyê û azadiyê hatî lêkolînak di vê jiyanê de tu carî ev îş bi pêş neketî, tu carî rastî neçûye avahî. Ev lêkolîn ne ew tişkî ku rehet e derhal encamê bide. Ji ber wî hewî jiyanek demek xweş jê re dibêje, qenaetek xurt jê re dibêje. Bi veya bi em jêr bêjin ê ku di nav vî îşî de por spî kirine wê bê çêkirin. Ha siyasetçiyê me yî derbasî derve bûnin û ê di hefsê de heya têkiliya wan jî nekeve ev îşa safî nabe. Em bêjin yanî mîn ser Selahattin Demirtaş yanî heya bi fikr û ramanî wî û heya komîsyona derbasî cem Rêber Apo dibin gij wê encama û em bêjin li hevalê me yî serê çiyê Qendîlê li gor sîstema wan îş nemeşi sîstema vê dilê siyasî yanî ekolojîk olarak tişt vê dê ava nabe. Ana derfet destê hikûmeta Tirkî de yî. Ji ber wî hawî tiştek bi vî hawî safî nabe. Gerek bi şiklekî saxlem û başî ev pêvajo yanî bi qenaetek xurt bi pêş keve. Îja a dawiya dawî ev îşa di meclîsê de Yanî di ew çîka meclîsê de bê peyvandin û rexne bikin, hayê wan ji wan hebe kî kêmasiyê wan çî, zêdeyê wan çî di vê qanûnê de pêş kevin. Ha di vê hiqûqê de rehmetiyê Sirri Sureyya Önder gelek teba wî ket çêbû, ji ber wî hewî gerek di hundirê vê dema 2025 a Em bêjin qismet çênebû jî 2026 a gerek ev çareserî bi encam bibe, gerek rûnê. Em bala bi Xwedê tu ji min sual bike bawerî yeqîn nakim. Wê ilme tişek çêbibe yanî ez baweriya min kêm e. Çunke ez warê bêjim di nav gelê Kurda rastî nemayî, bawerî nemayî. Wexta ke em ha aveya jî heqli ne derê wê heye zorê bêjim. Em giş ketinin pê nanê xwe û pê roja ke derbaskirinê. Aveya ji me qaynaqlanmî jî wexta ke em li ser bisekinin, em îrada xwe derxin ortê tişkî ki safî bituneyê. Ma fikra me çi ye? Înşallah çê bibe ama nakeve serê min çê bibe. Çima nakeve serê te? Ya Tirkî xwe nade ber tiştekî yanî. Devlet Bahçelî got em hatine dawiya pêvajoyê. Pêvajo hatiye dawiyê? Ê wele a Bahçelî ba zû çêbûbû ama ka Erdogan tu adima navê. Çima danake gava? Ê wele weya em ne siyasetçî nin, em nizanin vî tişî. Ew ê çêbibe înşallah, ew ê çêbibe înşallah. Ser çavara. Ku Bahçelî were dibêje em baweriyê bi wan naynin. Yanî vana tev siyaset in. Vana dixwazin ku me Qandirmîş bikin tişkî werê bence tune. Bera baweriyê wan neynin. Bi vana hîç bawer nebin. Çima me dixwazin bixapînin? Ew werê dikin kî pêşiya wan şerkî mezin heye. Dixwazin ku me têxin nav xwe hema bi mer xayîn in. Hîç bî zeman mer ne rast in. Bira baweriyê hîç bi wan neyne kurmancê me. Fikra min ne em tişkî bêjin tune yî ez bêjim giran derbas dibe. Çima? Ji her du hêla jî yani hînê tişt ne diyar e. Di her du hêla jî ez bawer me olumlu derbas dibe. A bi Xwedê bawerî tune. Heya birê Selahattin Demirtaş bernedin. Sifir. E tune mayîn serokê me di hundir de yê. Yani heya serok dernekeve ka me me çi bipeyivin yani. Tişkî xweş e ji bo miletê me. Gerekmîş dike zaten vî tişta. Çê bibe tişkî pir baş yanî. Aştî tişkî pir xweş. Û bira hemî dinyayê çê ne li vê derê tenê jî. Bira çê be. Hewceyê ji bo hemî dinyayê. Hewceyê hemî dinyayê jî hewceyê tişkî pir xweş. Ji bo çê bibe dibe em çi bikin? Gerek adimna em jî bavêjin, ew jî bavêjin. Karşılıklı adim gerek bê avatin. Adimê çawa? Adimê sulhê, adimê însanetiyê, adimê demokrasiyê. Van adimana şert e. Demokrasî tune be nabe ne wisa? E gerek çê be. Gerek çê be heq û hiqûqê însan e gerek çê bibe. Bê wê nabe. Baxlî karşılıklı tedî dibê qelbê mere karşılıklı bi gerek. Tu ji dil çê bibe. Sax bî malî ava. Saxtir. Em dixwazin bariş çê bibe, em dixwazin her tişt çê bibe, em dixwazin aşîtî be, em dixwazin ülke giştik bibe bariş çê bibe yanî bibin xwe birê hev. Aştî heye. Tişkî were heye ji Kurdan re. Wisa dibêjin. Çê nabe. Tu carî aştî ji bo Kurda çê nabe. Çima çê nabe? Hîç çê nabe. Heya Kurd ev Kurda be aştiya wan tune, heya birakujtiya wan hebe aştî jî çê nabe. Giş me qandirmiş dike. Giş derew e. Eh me qandirmiş dike. Tişkî were tune ye. Ez dixwazim bariş çê bibe. Erê. Ez dixwazim bariş çê bibe kuştin çê nebe. Tu vê dixwazî? Eh. Mecbûr ewilî sorna xwe hel bikin. Piştre ev sornê ji derve tên. Mesela wek ekonomî tadeyî çêdibe. Pir mesela ji te re bêjim. Nav xwe di wextê şer çêdibe çuqa mesrefek zêde lê diçe. Artık ew van tişta naxwazin. Dibêjin ki em ê xwe xurt bikin mesela. Dewlet bira xurt bi bi yekîtiyê. Yani Kurd jî ê min em jî yani barişkê wê çêkine ser xatirê xweşiyê yanî ev welat giş xweş bibe. Yani tişkî baş çêbe tişkî jê xweştir tune ye. Piştî şerê zaten vê çikê hem kurmanc û hem tirk zaten derbê ji ber vê şera av van çekişmana zaten li ber hevdu diket. Piştî vê barişê çêbe înşallah artık daha Rûyê ronayê wer ber me ez were bêjim. Yani daha iyi olur bence. Evet. Spas.